Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re min carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename li ser Radya Bûyer FM 103.5 ji bajarê Qamişlo hûn bi xêr hatine. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz. Bernameya me Wêjename bernameyeke heftane ye derbarê nivîs, çîrok, roman û her cureyên wêjeyî têkildar e. Her xelekekê mêvanekî, nivîskar, romannivîs bi yan jî çîroknivîs bi yan jî helbestvan li studyoyê amade dibe, ji me re li ser nivîs û berhemên xwe diaxive, her wiha li ser hûrbîniyên jiyana xwe ya nivîskî diaxive, em jî wê sohbeta xweş bi we re parve dikin. Belê guhdarên hêja, hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 7:30 êvarî bi dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin ji me re binivîsînin, pirsa jî bikin li riya rûpela me yê Facebook, Bûyer Press slash Erebî, her wiha nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimra erdê 429 101. Ez dubare dikim, rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimra erdê 429 101. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo, ta ku em û hûn mêvanê xwe nas bikin, Em bi hev re li vê re pora ku li kontrolê hatiye amadekirin temaşe û guhdar jî bikin. Nivîskar, çîroknivîs û romannivîs Mihemed Baqî Mihemed di sala 1955 an de li jiyanê bûye mêvan. Xwendina xwe ya seretayî, amadeyî û navîn li bajarê Hisiça qedandiye. Dûvre li Zanîngeha Şamê beşê cografya bi dawî kiriye, herwiha dîploma xwe jî jê wergirtiye. Yekem hewldanê nivîsê li gel wî ji pola dehan ve dest pê bûye. Ew ji wî nifşê ku tu kesî rêya nivîsê jê re diyar nekiriye, bi awayekî gelemşe û mîna birçiyekî bi sedan pirtûk di xortaniya xwe de xwendine. Tiştê ku bandora xwe li ezmûna wî ya nivîsînê kiriye, çîrokên dapîra wî yên gelêrî ku di şevên zivistanê de li ber çirayê ji wan re digotin. Yekem çîrok li ser êş û kulên gundî yên ku li ser sînoran dijîn nivîsandiye. Piştî her sê berhevokên xwe yên çîrokan, Oxniya Muntehiye bi Resas, An Îxtîfa El Amir Yûnis, El Tofan, hest bû ku zimanê çîrokê nema dikare tiştên ku di hundirê wî de dilivin bîne zimên. Lewra yekem roman bi navê Fewda El Fusûl di sala 1997 an de nivîsand. Piştre Meqtel Esafîr El Zahîra we fî Irtîtam El Cîhad nivîsiye û çap kiriye. Romaneke wî ya destnivîs jî heye. Herwiha di kovara Zanîn de bi zimanê kurdî çend nivîs belav kirine. Gotara erebî di gelek malperên erebî û kurdî de belav dike. Nivîskar Mihemed Baqî Mihemed bavê du keçan e û aniha li bajarê Hesiçayê dijî. Romannivîs, çîroknivîs û rexnevanekî kurd e. Mohra wî ya diyar di tabloya wêjeyî û rewşenbîrî ya sûrî û ya kurdî û ya erebî jî diyar e. Gelek berhemên wî hatin wergerandin bo zimanê bulgarî û rûsî her wiha zimanê kurdî jî. Ew qet ji pêşbirga hez nake, şeş berevokê wî çîroka hene û hindek çîrokê wî jî qedexekirî ne ji bo çapê. Îro mêvanê me yê stûdyo nivîskar, romannivîs, çîroknivîs û rexnevan mamoste Mihemed Baqî Mihemed ji bajarê Hisiça tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, ew li we be, li te û êg li me guhdarî dikin û ez spasiya we dikim ku we ev derfet da me ji bo ku xelk li me guhdar bin. Serçava mamoste tu bi xêr hatî gelkî bi xêr e. Xêra Xwedê li te be. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz hûn dikarin li me guhdar bikin, ji me re binivîsînin jî û bi me re biaxivin û pirsê xwe jî bikin di rêya nemra me yê telefona erdî 429 101. Belê birêz Mihemed Baqî wek pirsa yekem em bixwazin te nas bikin, te bidin naskirin ji kesê guhdar re. Em bêjin çîroknivîsê, em bêjin romannivîsê, em bêjin rexnevanê, tu xwe di kîjan Tabloyê yan jî çarçoveya wêjeyî de dibînî. Kijan tişka edebî tu xwe dibîne? Birayê Qadir destpêka me bi çîrokê re bû û ez xwe dibînim çîrokvan û ez ê bimînim çîrokvan. Babeta romanê hat wexta ku min dî ez ê tişkî binivîsînim. Çîroka kinik li he nikare rahêjê rabû me romanek nivîsand. Tabî alemê îca go romanvan te me ji xwe pirsî eno neqlekê yî wile tê Hercar tê binivîsîne. Hercar tê binivîsîne. Bi dû di di fêrtê tamil cîhat Emelekî dirêj heye, rîwayeteke biçûk e, teqrîben romaneke biçûk e. 400 rûpelî. Me xist sed rûpelî ji xeyrî çîroka. Me tev li çîroka kir tişkî nêzîkî şixulê Heyder Heyder di Luûl de ew di temewuca de û aneka li yanî tiştek heye jê dibe Sûrî Heyel Ame Sûrî li kîtab dixwaze. Ez nadim wan ji ber li ser çîrokek kurmancî nehatiye erêkirin. Ew kîjan çîrok e? Navê wê Hûye ye. Hewî ye. Bi xwe mijar kurdî ye. Kurdî Sûrî yekî navê wî na di ihsaa 62 derneketiye. Mehrûm e ji hiqûqê xwe bi şeklekî kamil rebeno berê xwe dide Libnanê. Di xîlalê wê ez ser pirsgirêkê Kurmancî li vê dekê disekinim. Fe mişandiyê Libnanê. Belê em karin bêjin fermo. Di wextekê de yanî hineka ji mir got ez diştexilîm wexta ku mêvan dihatin min li wan guhdarî dikir fe hineka got yaxî ev ştexalî ka çilo ji xwendinekê tu kari babetê bîni cem xwe û tu li ser biştexil biaxive bi riqnek ne naşibe iştixaliyê kesê din. Fe ez tê difikirîm ez mîca li kitêbê rixnê vegeriyam min got bera rêk me hebe. Taban wextekê îca Yekitiya Nivîskara ji min xwest bi şeklekî resmî û ez Kîjan yekîtî? A Ereb. Yekitiya Nivîskarê Ereb. Ez çîr mecela Mewqif el Edebî cem wan derdiket. Fe ez çîrokê ededê anka hatî ez di rexem bikim di ededê de di. Salekê ez tê şixulîm piştî ku navê me re derdikeve di vî carî de nema ez xelkê berê min digot ez ne rexnevan im ez însanekî ji xwe rolo diştexilim ez nema karim wilo bêjim fe Dibû îtîbarkirin rexnevan. Îtîbarkirin di vî alî de. Lê ya sereke tu xwe dibînî celebê çîrokê de. Çîrokê. Çîrok nivîs xwe dibînî. Û roman jî te nivîsandiye romanek sêwî em bêjin ji berî 20 sala de heya niha te tişt nenivîsand te tişt belav nekir roman ne wilo. 97 de heyanî 2018 betirî 20 sala çêbû. Bi rastî me nivîsandî bes giş wek dibêje li rêqabetê disekine. Roman jî. Roman jî. Belê. Gem bên wek em ê te wek çîroknivîs em ê guftûgoya xwe û hevdîtina xwe berdewam bikin wek qas. Li ser rewşa çîrokê bi giştî li Sûrî û bi taybet çîroka Kurdî çawa dinirxînin, çawa diqeyimînin di vê dema han de? Ê tebî wexta ku ez qala a erebî bikim li Sûrî Ew ji xerb hat. Ji Ewropa hat. Hineka got evaya a me yê li me vegeriyayê elf lêle û lêla me yê. Lakin Ewropiyan ne bi nefsa reng ewaya çîrokek dikare bê tûrathî bû. Mamoste çîrok wek dema niha ez bêjim çîroka kurte çîrok di vê dema hat ya Sûrî ya Kurdî. Yanî aneka got tu Ne wek dîroka vê em bêjin. Got tu xetekê ji Bexdê bikişînî Şamê bikişînî Qahêra. Wê helbest li Bexdê derkeve, wê çîroka kinik li Şamê derkeve, wê roman li Qahêra derkeve. Ji ber Bexdê bêtir nêzîkî ruhê bedawê ye, Şam haletek nîvco ye, bajar sîfeta bajar bira li ser Qahêra tebiqe. Ji ber wilo tu bala xwe bide çîroka Sûrî belkî anka Ezemetê hebe ji ber waqe mezûm e lê teyaratê wê hene û elamê wê hene û ti wê rahêje ji muntecê çîrokê erebî wê meşhed gelekî ji tewazina xwe bikeve. Gim bên a kurmancî A kurmancî yanî di destpêka xwe de yî û tebî evaya. Tu çopî mamoste çîroka kurdî a nûjen dinivîsî, ditabiîne? Ez ditabiînim. Girêdayê bi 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 vî waqeyê vî yanî keyanekî kurdî tune bû. Pirtûkê kurdî tune bûn û bi mekteba kurmancî ne zengîn bû. Ji ber wilo hîna jî ne zengîn e, ji ber wilo di destpêka xwe de yê wek zarokekî ki nih bi şîr ve dibe. Lê di cîlê nih de kesên rabûn mielim li pêşiya xwe dîtin, mamoste li pêşiya xwe dîtin. Rê dan ber wan feaneka wek dikaribe we'dek heye gilcîlê neh wê karibe vê merselê pêş xîne. Çareser bike. Çareser bike. Bêvîn. İnşallah. Mamoste mijarê çîrokê te bi giştî hemû em bêjin kurdî ne, xur û kurdî ne. Çê Meqtel Asafîr Zahîre biya Mesat Memê Alan û Îxtîfa El Amil Yûnûs û her wiha êdin jî. Te çima bi kurdî tu nanivîsî? Dibe pirsa min hebkî belkî wilo ne cihê xwe de be piştî 6 sayî çawa bi kurdî binivîsîm. Çima destpêkê te ne hewl neda bi kurdî tu binivîsîne zimanê kurdî? Yanî sedem hebûn? Na. Ew jî girêdayê bi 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 zirûfa ve. Zimanê kurdî Ne mesmuh bû em pê çîk bikin. Me di medresa erebî dixwend. Heya me pişt cama xelas Çend me gişa erebî seqafeta me erebî ye. Bi îtîbar mekteba kurmancî ne zengîn bû fe ji bo ku tu bimîne bê ka çi li alemê çêdibe me bi a zimanê erebî şopand. Zimanê min ê erebî gelekî pêş ket. Zimanê min î kurmancî newlo bû. Ez îca ketim şaşiyek gelekî mezin de. Wexta ku zanîn derdiket me hinek babetê kurmancî tê dinivîsand kêfa geleka hat. Zimanê kurdî ya bi erebî te? Zimanê kurdî. Zimanê kurdî. Zimanê kurdî. Te dinivîsand tê de? Min nivîsand. Salên? Wexta ku Ebdulbaqî li ser serê wê bû, wexta ku Ebdulbaqî Huseynî li vir bû. Not û çend dad wê çaxê bêjin? Xwedê ez divêm belkî di dawiya 80 û hinekî de bû. Destpêka notê de 80. Rabû kêfa wan hat enehu Mihemed Baqî Mihemed berê xwe da Kurdî. Şaşiya ku ez ketêmê me cudak mezin dorta Nivîsandina kurmancî û nivîsandina erebî dî. Ji bedêla giz a kurmancî xurt bikim min pişta xwe dayê ez min berê xwe da erebî. Ji ber wilo ez aneka ez ez nikarim derwal xelkê bikim. Ez tevg babetê kurmancî ez nivîsînim û gelekî jî lê ez mere tê hesêb li ser zimanê erebî. Çîroka te yekem te nivîsand Gor te got, me behs kir û em ser axivîn. Wek redit fiil bû serkarê te yê te te tê kar dikir. Ti katibû di mesrefê de, di zîraa de tişkî Di zîraa de. Zîraa de. Ev çi çîroka vî çîroka hanê yî? Ê bi Xwedê ez di medresê de biçûkê. Sefa xwe bûm. Wek temen wek emir. Emir. Û ez hûrik bûm jî. Bes di xwendina xwe de el pêş bûm. Fe ji ewila wê de dostê min ê li dora me digot textor û textor û textor. Piştî ku me xwendina xwe yê thanewî xilas kir, bavê min di sefa niha de bû hîna koç kir. Rabû ez min zanîbû ez nikarim herim bidawînim fe min berê xwe da wezîfê û min camia ji xwe re hur seciland. Min erî ku ez karekî wek hev dikim hero dikir min ji xwe re got ma Ev bû yanî li pêşiya te. Fe wek te got red fela min min xwe ceriband di çîrokê de. Wê çaxê tevgerek xweş hebû di Sûrî gişî de mulheqê Thewrayê Theqafî derdiket. Îca hey'a tehrîra wê Edonîs bû, Saadullah Wenûs bû, Şewqî Bexdadî bû, Doktor Kemal Ebûdî bû. Fe min çîroka xwe ya ewil nivîsand. Tecrîbak min ê malimtiyê Sûrî hebû li ser gundekî hidûdî. Min orta Sûrî û Iraqê de fe min heyata wan wilo bi kurdî çî kir. Min şand Şewqî mesûlê sefha wek dibêje edebê xorta bû. Daxist û li ser eliqand. Ez bi xwedî. Rabûm yek dişand, min vê neqlê îca bi du renga nivîsand ve bêtir wilo kêfa yê hatin û vayê xortek ji me re dinivîsîne, xwe nabîne we bi talî ji me dixwaze ku em jê re çîk bikin. Înşela wê wek dibê dengekî nuh be di çîroka di dîroka Sûrî de. Û min şopand heya ku Çîrokên min çêbûn wek dibêje mecmûakê de fe min mecmûa xwe yê ewil derxist. Dîsa wê çaxê Ya ewil Oxniya Muntehiya bi Resas. Fe 86 86 de. Wê çaxê dîsa xwe hebû. Bi rastî min gavek baş avêt ez çûm Libnanê Dar el Wehdê stend. Dar el Wehdê ji nifşkekê de min çîroka Leyla Qasim Hesen nivîsandî. Piştî ku em me li hevdû kir û ez vegeriyam, yekî ji xwendevanê wan got exî ev çîroka hanê em muxamerê pê dikin bi sûkek fire sûka Iraqê. Mumkin ji dest me here. Ava ya nivîskarekî nihe û bi talî îje ji bedêla gil min vegerin, çap kirin bê ku navê dar li ser deynin. Min got ez qebûl nakim. Min kişand û min da darekê li Himis jêr digot Dar el Kîtab. Ji wê çaxê xwendevan hebûn û ez navekî kurmancî ji navê min xuya bû ke çî bû. 3000 nusxe wê çaxê me tebean di wê çaxê de belav bû û min riya xwe temam kir. Ji ber min dî cê min di nav nivîskarê çîrokê de li Sûrî heye û belkî dûr jî Xelkê şandûme li Mexrib, xelkê şandûme li Misir, xelkê şandûme li Tirkiyê, xelkê şandûme li Libnanê, li Urdun. Berdewam bû. Berevoka te a çîroka mecmuatê qisasî a Tewfan ku di not yekê de hatî çapkirin û bi zimankê xweş bi rastî hatî nivîsandin û hevgirtî. Navnîşanê wê, enwanê wê Tewfan e. Lê mirov digerin nav çîrokê Tewfan tê tindê. Ev sedem çi ev ev. Ê wexta ku tu çîroka bide ser hev, di babetê wê de tu bîna re bê li ser çi diştexile, tu dixwaze bibêje enhu ev welataya nikare wilo berdewam bike, wê tofanek lê rabe. Ferabû min navê çîrokekê jê dananî wek Tim xelk dikin. Me xwest ku ez navekî di lê bikim. Fe min navê Tofan taban maniya ku wî dînî jî hebû. Bes min ne bi maniya dînî nivîsa wan ama min jê stend û min nav lê kir. Te ji bo ew. Ji bo wed'ê vî vî welatî ye. Ji xwe di hemû mecmueyê te de em dinarin şopa êşê lê heye, şopa xemgîniyê lê heye. Ev xemgînî an ev êşê hane ya te yî yan jî ya xwendekarê tu jê re dinivîsîne. Ê tu jî li vî warî û tu li vî welatî em li welatekî gelekî li paş in. Bi ser de ême ke Kurd îca tîhadek dubare li me tê kirin. We bi talî Tiştek heye di di nivîsandinê jêr dibêje bi erebî iltiqat lahzat el-mufaraqa a ku tu karê xwe li ser lê dike. Rûs dibên çi? Rûs dibê gi Saşa ji Maşa hez kir û ew anî wilo yî jê hez kir ew anî. Bes pirsgirêk e wexta gi Saşa ji Maşa hez neke wê bîne. Em li ser vê disekinin. Ji ber mesela wexta ku tu qala pêşketinê bike gerek welat bi pêş kevin. Tu qala xweşiyê bike gerek welat xweş bibin. Fe em li ser vana ne ne yanî em li ser nuqtê reş disekinin, nuqtê gi êş tê heye. Di esasê xwe de çîroka kinik Wek yanî nikare rahê ji jiyana merovekî wîna distînê di vê lehza mufareqa de. Dibe çi? Dibe wek eno ji ji civakê qut bûyî fedengê xwe bilind dike ji bo ku dengê her civatê û karibe bi civatê re bide û bistîne. Ji ber wilo êştê heyî. Û ez dibêm ez ji êşa xwe bi tenê xelas bûm, min karîbû raşta êşa xeyrî xwe jî û bi talî min ji xelkê re bida xuyakirin. Belê. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz hûn li Radya Bûyer FM guhdar dikin, em diçin navberek kurt û em vedigerin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz hûn li Radya Bûyer FM 103.5 guhdar dikin mêvanê xeleka bernameya Wêjename îro nivîskar Mihemed Baqî Mihemed ji bajarê Hisiçayê. Erê mamoste hemû çîrokê te giştî em bêjin dikevin derbarê ew jîwariya rexneyî em li waqeyên neqdî ye. Tamam. Tamamen. Civakê tehlîl dike, şîrove dike û ji hêla siyasî û rewşenbîrî û civakî de û çareseriyê jê re dixwaze. Çima ev cureyê han ji çîrokê te îxtiyar kir? Çima te hinkî din mesela îxtiyar nekirin? Ê tu zanî gelo geftugoyê di mewduê hedasê û kevn de çêdibe. Anaka li welatekî li welatê Ewropî tu qala vê merselê bike çamê re tu qutkirin tune yê fe ji kevn belişîne û di nuh re derketine. Ême em zarê waqeekî din in. Ne enehu ez naxwazim pêşketin hebin ana wilo temamen. Bes wexta ku welatek li paş bi gelekî tê li waqeyê wî binare û tê vî waqeyê neqid bike femnerî el enseb ji min re ino ez di vî menhecî di binivîsînim. Lê ne mane zalik ino ez ber û tecrîbê neçûme. Eşkalê çîrokê gişî min nivîsandiye. Min çîroka. A gil ser ştexaliyê îtîmad dike, te dî evaya çîka xwe ji mesrehê distîne. Min ştexaliya ku deng tê de bêtirî dengekî hebe min ceribandiye. Min etîka li ser dîroka kevn kiriye, mesela veya bi erebî jêr dibe isqat tarîxê min nivîsandiye. Min çîroka qutkirî nivîsandiye, min çîroka a teqlîdî we bi talî eşkalê wêna giş min xwe tê diceribandî. Lê di îtarê Wek te got îtarê waqiya neqlî de Bêtir te ser rekizandî. Bêtir me li ser rekizandî. Ji ber êş û kul. Ji ber êş û ji ber kul û ji ber Her tiştî. Her tiştî birçîbûne û ji ber canibê siyasî ji ber canibê civakî giş bi hevdû girêdayî em menzûmek li vê xelkê Belê. Mamoste Mihemed Baqî di hevpeyvînê xwe de 2012 gotiye, Ez inkar nakim ku ez demekê baş bêdeng mame, dema ku divabû ez biaxiviyama biştexiliyame. Lewra ez lêborînek fermî li ser rûpela Facebookê ji heval û dosta dixwazim. Lê di heman demê de ez neketim ti bazaran de û ez dûrî civaka xwe a ku koka min jê ye ez dûr neketim. Dibe ku kesê nivîskar li ti demê de bêdeng bimîne, çi rewş bû çi zirf be, tu behsa çi dikî li vê dikî, dixwaz çi bêje? Bi rastî wexta ku min berê xwe da nivîsandinê ez bi maniya tehezubê dûrî karê siyasî ketim. Ji ber tehezubê? Ew tehezuba teng. Lê Ruhê siyasetê, cewherê wê ruh ez tê dimam. Ka ez ê nêzîkî ku bibim, rabû ez mijûl bûm bi mafê merovan. Min behsa vê nekir. Me kar kir di lîcanê wê çaxê ser mistewa Sûrî û te dî desthilat wek dibê merkezî bû. Fe min kar kir di lîcanê Dîfa an Hiqûq el Însan di Sûrî de. Evê hinekî ji wextê min bir. Dûrê dervna mere motacek mere li xwe vegere ka berê mere li kuî dekê yî. Yanî çîroka kinik bil esas hedef tê de heye. Di tewira xwe de pêş diçû Întîqal dibû, nêzîkî şi'r dibû, çîroka halê diqediman, çîroka menax diqediman. Fe min ji xwe sekinî, min ji xwe pirsî, tu kari pê re vê merselê bişopînî? Romana min î yekem derketibû, fe ew jî ez li cem sekinîm, ino tu kari romanek di derxe tê tê di binivîsînî û li tê bisekine. Mewdûê rexnê ew jî çîk bûbû, xelkê digo tu rexnevan e. Fe min ji xwe sual kirin û tu zane destê xwe wilo bihejîn û tu biştexile wile tu bi ra rexnevan e. Hinekî wext ji min stend heya ku ez li ser rewsiyam. Tebî ez bi temamî nesekinîm, min rîwayet nivîsand. Min du rîwayet di vê fetrê nivîsand. Lê her du rîwayet li reqabê sekinî lê eno tiştê gi dihat divê bê gotin min digot. Fe şerê gi min digot sekinî ê ez li hundirê welat bûm û we bi wilo ma. Fe texîr ketê û dorê ja ez lê vegeriyam ê bi vî rengî derbas bû. Ji xwe çîroka Memê Alan navdar û naskirî ji hêla her kesî û stranek wê jî navdar gelkî heye. Dibêje Memo îro bû esker e, evîniya me bû keser e, tu min bibe digel xwe here, yan bikuje yan bikuje paşê here. Yanî min nehêle ebeden. Çîroka Memê Alan got şanoya wê wek mesreh hatî nivîsandin di 1919 de ji hêla Ebdurehîm Rehmî Hekarî de. Ji xwe çîrok muqtebes ji di wê demê de Selahedîn çawa elana cîhadê kirî û Memo Kurd e û digihê wan û şer dike û bê reza ca xwe û hevjîna xwe û ê nivîskar wê çaxê navên Kurdî. Memo. Çavreş cayî bû, Xezal hevjînayî û pîrekayî bû. Her wiha navekî din derbas dibe Lewend hevalê wan e. Hevalê Mamo Bixweyî, hevalê wî eskeriyê. Lê di ya Mihemed Baqî Mihemed de em der nav tê tune ne. Tenê navê Mamo derbas bûye û navê dê û hevjînê derbas nebûye. Her wiha navê Lewend jî ketiye. Ev çawa? Te bine te qala 1919 kir. Ew xwe di vegere berî wêna êgê ev çîrok gotiyê ne ne merûf. Muqtebes ez dibêjim a rast. Dikeve dikeve turathê turathê şabî. Ê me wexta ge min xwend min nexwest ez li ser rêya kesekî bimeşim. Min xwe ez ji xwe re xetekê çêkim, rêzekê çêkim. Ev ebqeriya şebî. Ew xwe qala şer dike. Me bêtir xwe da alî stranê. Di çîrokekê di de pirengekî de hatiye gotin û ew çû seferberlikê heft salan ma. Ev pîreka xwe hişt û ca xwe hişt û vegeriya. Çilo vê ebqeriyê îdana herbê kir. Bê ku te bibe cê kuştiya û cê şer û cê şikê te ebqerîk tê hebû. Vê ebqeriyê ez kişandim te me ev çîrokeya bi vî rengî. Min nexwest kesek bê meselen Mihemed Baqî wek filan kes nivîsandî. Min xwest xelk bêje Mihemed Baqî wek Mihemed Baqî nivîsandî di zemanê xwe de û di cê xwe de. Lewre te nav nenivîsandî te navek ji cê kêm kiriye. Ew te xwendî ji xwe te şano xwendî şanoya kurdî ne xwendî xwendî. Yanî li vê dekê îca îca rexnevan derbna dora xwe rola xwe dilîze. Tiştek heye bi erebî jêr dibê qanûn el hedf wel îstîfa. Mere çi dikeve divê têkeve çîrokê de mere ji xwe re dibe. Û tiştê ku mere dibîne ne lazim e. Te'dilê nake. Te'dilê nake mere jê jê dixîne. Û ja mere û jîrbûna xwe ne mana zalik in û mere daîmen li ser rastiyê yî. Em yanî guhê min jî vekirî ji xeyrê min re wexta ku tişkî ji min re bêjin. Çîroka te a kuştina çivîkên nîvro. Rastî xwend bi hestin yanî em bêjin mirovane coş zimankî erebînî hevgirtî xurt hatî nivîsandin. Belkî gelek nivîskarên ereb nikaribin bi vî zimanê hanê binivîsîn bi vê xeyala fireh binivîsîn. Meqte'ek jî hêlo min wergerandî ez dixwazim ji te jî bixwînim ji xwendin ew ji guhdara jî. Lê çilo Ew pîvan di navbera bozing û her du zarokan de kêm bû, çilo bejna wan di bin pozê bozingê de hêdî hêdî winda bû. Dûv re çilo her du dûlab bilind bûn û her du laşên nazik perçiqandin. Çilo rok teqiya, çiya kirin ahîn û dem sekinî. Ew jî nizane. Tenê tiştek dixwest ku dûr bikeve, dûr bikeve û hew. Bi rastî wextan vaya xwend min xwe negirt. Yanî teswîrek gelkî ecêb te daye. Çîrok xwe li Emadiyê çêbûye û dikeve di alî Qiziltepe dire û derdikeve dûr bi alî Sûrê de. Xwestka tu bi kurtayî ev çîroka hanê te bi gotiba ji me re. Çîroka rast bi pêşî rastîn yan ji xeyala te ye? Ew çîrokeke rast e lê daîmen em hadîsê ne wek wê distînin. Ê nivîskar. Em ê nivîskar li ser dizê ji bo ge Madem ne tarîx û tewsîq e ji mafê wî ke edeb û wêje. Anaka di sqata tarîxê de jî em em ne muerrix in. Em hadîsê distînin û em hadîsê dilîzin ji bo ge em tiştekî ji xwendevanê xwe re bêjin. Heta di hadîsa tarîxî de. Feavaya hadîsa ke rast bû. Ev însan di kemyona xwe de vedigeriya. Du zarok. Salên salên yek çar salî salên salê bûyerê ev çîrok kengî not û notî deyî van duwê fetrê deyî ji ber ew e. Radibe li pîrekê rastê pîrek zarê xwe zarê xwe zarê xwe ji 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 qesfê balifirê Iraqê ravandî wê ji bo gizarê bimînin didê ev dimîni sekinî ya dê ez zarê te bibim dibê erê bibim. Jê fêm nake ji xwe soranî jî diaxive. Jinik bi soranî diaxive gelkî jê fêm nake jî. Radibe her du zaroka dixe kêleka xwe de. Wexta gi berî gi here mala xwe û di ji Îmadiyê wê here Qizeltepe, şensê wî tê dewriyak lê rast tê. Evana zarok in fêm nakin, yek ji wan serê xwe bilind dike wî dibînin. Kî ne dibê zarê min in. Wexta ji zaroka sual dike dibê ca me ew em danê. Fe her du zaroka li pêşiya dolab datînin jê re û tivingê xwe li ser datînin û dibê tê pêl wan ke zarok in, dibe, nabe. Ti çare tê nedî. Xwedî gil pêşiya kuştinê fe li kemyona xwe sar bû û li wan qeliband. Giya malê Di hadîsa eslî de Beecî. Ma ya çîroka bi ra Beecî bi ra lehengê çîrokê. Yanî tev ku mirin di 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 edeb umûmen di şeklek ji eşkalê îhtîcacî min dî ku ino dîn bibe û bimîne xurtir e. Fe min Feniyên li ser vê çîrokê lîst min keşfek mutederric wilo hêdî hêdî ji bo lîska giz ê gidxwînê ber û xwe dibînim û min nefizand û ez dibêjim seda wê baş bû heta di wesetê erebî de kesekî yanî giş li ser canibê fenî sekinîn ino çîrokek hevgirtî digihê me re. Çîroka Me'sad Memê Alan li ser êşa Kurdan nivîsandiye. Çîroka Leyal Şimal Hezîn te ser dema tu mamoste bû li ser sînorê Iraqê ez guman dikim te ser êş û feqîriya kesên ku jiyana xwe li ser sînoran berdewam dikin û ew yanî mesdera wan a wehîd ew e sînor in. Çîroka Inna tumtir fil xaric te ser pêkhatiyên xiristiyan nivîsandiye. Her wiha çîroka Ma'a sebqil israr te li ser pêkhatiyê Aşûrê nivîsandiye. Mijarê wan. Ev çi cudabûn e cûr bi cûr ev çi umemiyet e. Dixwaz çi nameyê bigihîne van çîrokê hanê? Welatê Sûrî Cizek ji Terîq el Herîr bû. Ev riya ewil e di alemê de di orta rohilat û di orta roava de. Wexta ku tiştek li cîkî tê dibe iqtisadiyen întîaş dibe, xelk xwe li dora wê digirin ji bo ku fêde jê bikin. Ev xelkana dûr e wê bibin wexta gi Sûrî çêbib wê bibin mukewinê Sûrî. Aneka ekîd ez merovekî kurmanc im û bi a yekem wê pirsgirêka kurmancî ji min re bibe bar. Ez ê tê dibinivîsînim. Lê wekî dijî mere li ser rê erdê dijî. Pirsgirêka xeyrî me re jî heye û êşa xeyrî me re jî heye û ji ber wilo canibê merovatiyê, canibê însanî li cem me re dixuliqe, çê dibe. Fe ev kesana jî yanî ê te qala wan kir birayê ereb jê derkevin ê din wek me kêm in, wek me zeîf in. Belkî aneka di mecmûa min fêrtêta min cîhat min îca li ser Ermeniya jî nivîsandiye. Îca xelk vêna dikin tuhmetbar dixin stê min ji ber ca min Ermen e. Lê ev neket bala min feqet miletek hat. Yani tu xwarzê wan e. Ez xwarzê wan im. Perîşan bû fe û çîka wan mezin bû min Leqta wilo xweşik li ser wan nivîsand êşa wan xwenê bike û bi talî yanî ez naxwazim bibim kirasê kurmanciyê li halê xwe li mitengî lê min xwest yanî. Min xwest xelkê di berûmet bên. Xelkê di wexta tu êşa wan binivîsînê wê ew ê jî li êşa te binerin û bi talî wê li kêleka te bisekinin. Fe tu yê tarî di û ez em li Sûrî dijîn û me li Sûrî derdixist fe wilo çêbû. Belê. Hinek name hatine bi rastî gelek çêbû me nexwendin xwe ji bîra kir. Abdurehîm Îsmaîl silav şandiye. Dem baş Cîhad Omerî silav şandiye. Ebû Eyd li Swêdiyê Foqanî silav in. Ednan Ebdulqadir silav in. Ebû Semra Kobanê silav in. Firat Îsa silav. Doktor Edîb Hesen tehiyatî bavê awaz. Serçava. Serçava Doktor Edîb. Gulvan Adil Brahîm dil nişandin ji me re. Mihemed Ebdulezîz merheben. Îsmaîl Ebdo silav û rêz. Mihemed Ebdulezîz mesa el xêr lil cemî. Birîndar Hecî Elî silav şandiye. Evîn Mîm Hesen êvar baş. Mihemed Fetah silav. Cabir Zanî mesel xêr mamoste Qadir mesel xêr. Evîn Hesen dîsa kir dibêje Mihemed Baqî Mihemed Ustaz Xenî en Tarîf Katib Hessas we Reqîq lehu minnî tehîye we wirde Evîn Mîm Hesen ser çava name te giya Rodî Hisên Misal xêr li cemîya Ciwan Ferman şev baş mamoste Qadir Ciwana Ferman biborîn şev baş Evîn Hesen me Esad Memê Alan nivîsandî û dibê Meqtel Esafîr Zehîra dema qelemoka mamoste Mihemed Baqî Silav Yogişar ser çava spas ji bo têkiliyê we hemûyan. Mamoste pirsê me pir mane û demê me jî ber dawî dirû em nizanim zanim bi rastî ez çi pirsê bikim. Em ser çîrokê bîn em herin romanê. Kêfa te. Em hêkî herin romanê. Fewda el-Fusûl. Ya sêwî em bêjin ya tenê. Ya tenê heyan. Ya tenê heyan ha ya tenê. Xwe yek heyl ber çapê bes Hînakê çap nebûye. 97 te çap kirî berî 21 salî. Kurtahî mijara wê çi ye? Min xist bala xwe bê 40 Sûrî çêbûyê ji wexta ku ji bin destê Ferensiya derket heya hudûdê notî yanî heya hudûdê Nêzîkî derketina wê na. Fe ez li ser dîroka Sûrî sekinîm. Çawa ji bin destê Frensiya derket, çawa çavê wana lê bû ma ma e tinavê bike dewlet l-istiqlal. Eşîrtî ji hev xist. Taîfe destpêka xwe yanî berî ke esker bên Ew bên hukm bikin û bi dû di me şîka Sûrî temam kir bê çi 40 Sûrî çêbû heya notî ka çi tetewurat tê çêbûn kîjan alî çû. Min dixwest ez biarixînim ji dewleta Esif re a zilmê re û min dixwest ez bêjim Yanî wek eno tu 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 welatekî tu li ser tirba wî disekin. Em pêş de neçûn. Tebî ez dimînim dîsa mirovekî kurmanc fe mi yanî kesê ku min ixtiyar kir ereb bû. Mêrkê ereb divê li pêşiya dîroka kurmancî bisekine fe min xwest ez binerim bê ew çilo lê dinerin. Min di xîlalê wê re ez li ser vê jî sekinîm û di dawiya wê de yanî wek Heyder Heyder di zemen el muhiş de dibelişe dibê ma rahişt tivingê xwe û çîka xwe em ji gunda derketin di dawiya wê de Merathî Erimiya dibêje. Diger çîkê fê min jî neî bû ji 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 van mimrselar. Dema wê ji ku dibeliş ma dest pê dike û ku dawî dibe. Tê bêj 46 di yanî ji wexta ji wexta ge na berî berî te ji wexta ge Sûrî ji bin destê Fransa derket heya hidûdê derketina wê na yanî heya hidûdê yanî heta wexta ge pîrekê Ereb li ber sûka xudra disekinîn Ya du baq beqdûnis difirotin ya meselen du pakêt li ber xwe danîn yanî bê welat ber û ku diçû. Ev bû çîroka ye. Gelek rexnevan dibêjin ev romana hanê, romana Fewdal Fusûl bi zimankî helbestane hatî nivîsandin. Te bi gote helbestê nanivîsîn ev çawa diqeyim? Ev teqîman rast e? E. Di rexnê de du rêketin pêşiya çîroka Sûrî de. Yek jê dibêje divê zimanê çîrokê û zimanê romanê dûrî helbestê be. Ê ku sereke tê de Diktor Fuad Mer'î. Beynema rêk di heye dibêje na ê çîrokvan û ê romanê dinivîsîne kare xwe bide ser helbestê hinekî. Bes sînor jê re heye. Ew sînoraya ennehu hedethê ku tu tê dişixulê winda nebe. Xwendevanê te karibe vê hedesî bişopîne û bide dû. Di Sûrî de teyarê dua taban ew jî êg li ser serê wî Wefîq Xensayî û ev ev riyaya derketî ji derve jî yanî meselen aneka bi tesîra wê rexnevanekî muhim û nivîskar wek Ilyas Xûrî mecmûa xwe Raîhat Sabûn nivîsandiye Wek luga ilm. Tu bedewbûn tê tune. Rîwaîkî Misrî mesela wek Sunallah Ibrahîm Tilke Raîhe bi nefsa terîqê nivîsand lê rîwayet romanê wî nî di newlo ne. Fe riya a bêtir hat şopandin belkî tesîra di nivîskarê çîrokê mezin û rîwayekî mezin. Hanî Rahib di romanê de û Seîd Horanî û Zekeriya Tamir di çîrokê de riya di dua dan pêşiya me dan pêşiya me fe em li ser meşiyan. Û ji wilo hat dûrê yanî Mewduayê bîranînê. Timî wexta ku mere tiştê kevn tînî bîra xwe, mere dûrî tiştê ku mere dêşîne heya ji mere tê dikeve û tiştê bedew mere çi dike. Fe ev tiştê bedew rewanek helbestvanî jê re divabû ji bo wilo bi vê vê rengî derket. Belê. Gelek helbestvan, çîroknivîs, romannivîs, her kesê nivîskar wexta dema dinivîsînê ji bo sedemekê dinivîsînê yan jî êş û kulekê xilas dibi yan jî êş û kulekê didirîne dinivîsî bo derxîne. Baqî Mihemed ji bo çi dinivîsîne? Kengî dinivîsîne? Dema wî taybet hen jêr. Ê bine A yekem nivîskar giş ji xwe re dinivîsîn. Pêşî. Pêşî. Bo navê xwe. Na. Ew zane ku temenê wî di orta di sînora de ye. Wexta çê dibe û wexta ku koç dike. Mana tu xilûd tune. Fe di mistewak la şiûrî de Xilûdê dixwaze. Ew xilûdê dixwaze, xilûdek madiyên ne di destê wî de yî, fenavê wî di dûr wêr dimîne. Lê bi dû de piştî ku kar derdikeve, kar dikeve nav destê alemê de, îja ew dan û stendin di orta katib û bi talî vaya îcad hedidîne bê wê çi babeta bide alîkî ji bo ku li ser binivîsîne û bi talî Hala kêfê halak tebîî ye, halak normal e. Em li ser êşa xelkê disekinin, li ser nuqteyê reş di heyata xelkê disekinin, bê çi êşa wan in û em yanî ku mere li xwe binere bi rastî û bi xwendevanê xwe re rast be em Dengê xwe diwecihînin ji aqilê ji mejiyê wî re û ji dilê wî re yanî wijdanê wî fe divê mere rast bi divê xelkê re. Çîroka gengeşakê ye yani tevgerekê ye tevlihevîkê civakê kolana wêjeyî de edebî çênekê dibêjin ne ew ne çîrok e. Çîrokên tewlo hene bi taybet Ev tevlihevî çêkiriye. Yak ciyê hez dikit pê zanî wilo. Dengek stendiyê vir tiştekî balkêş tê de hebû. Ê bi xwe li cem min giş balkêş in. Ê ez dibêm qey guhê min vekiriye û ez dibêm qey sînga min jî vekiriye û gelek derba wexta gi babetek tê pêşiya me ez dixwazim ez tê binivîsînim ez wilo ştegaliyê li dora îşê dikim kesin dostê me wilo hêviya me re di hevdû de heye. Ve wek eno ez dibim ê muxricê dawî ji vê şikê re û bi talî Wexta ku xwendevan tên min dibînin wek ku ez dixwazim tebî dawiya wêna nayê yanî ti carî me re razî nabe ji karê xwe lê di hudûdê wextê ku tê dema ku tê derketiyê ez dibêm qey bilhedil edna ez muqni'im ji qarê xwe re. Mihemed Baqî Mihemed dema hat nivîsîn di xwendevanê xwe difikire. Di asta wî xwendinê de, civakîbûna wî de yan jî nixbêr nivîsîna. Eva ya bi rastî pirsgirêkek e. Cem her nivîskarî. Cem hemû nivîskarî e. Xaseten di civaka ku wek civaka Sûrî yanî wexta ku tu qala ê nexwendevan bike tu qala zêdeyî serê 50% dike. Teyib ez babetek nivîsandî dinivîsînim ji destpêkê de zêdeyî serê 50% jê ket. Destpêkê de. Ji destpêkê de. Ka îca xelkê de di vê civakê de çi xwe sene ê dixwînin û katê çilo dengê xwe bigihîn wan. Brecht dibêje tu carî nebêj ez ê dakevim cem xwendevanê xwe. Wexta ku tu Bi re êşa vî xwendevanî dirxe û ev xwendevan bê cem te. Neqlekê Yûsif Şahîn, muxricê Misrî marûf, ku derna hinek min dibînin got dê xeyo me filmê te yê El Esfûr fêm nekir. Got ez di neqla çûmê min fêm nekir. Got ez dibêm ez wek Husamedîn Mistefa bişixulim yanî action û tişt miştê wilo. Got zane Bi bi hestê xwe zanê got no ez dixwazim tişkî di jê re bêjim got bê na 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 wek xwe bibîn. Fe tê çilo vê merselê hil bik. Çilo tê bigihê xelkê û çilo ji te tê xwestin tê nivîsandinê bide pêş. Lizalik tu tu dibi wek pêhlewanekî tu li ser hebla fe nivîsandin Derencat. Belê. Kesek heye ji nuxbar dinivîsîn û kesek heye jî kare wê ebqeriyat nakarin û em nikarin bêm em ebqeriyat in û bi talî kesek heye kare xelkê yê gişî muxatebe bike. Lê em muhawela xwe dikin di tarekî ku qeder imkan bigihê xelkê û em hîfazê îca wane fen canibkî xweşî tê heye mut'a dide û canibkî Zanebûnê tê de heye, zanînê tê de heye. Em dihewlin ku herduka bigihînin hev. Pirsek min heye li hebkî bikî hebkî kesayet bû hebkî şexsî bi dibê Mihemed Baqî Mihemed ji musabeqata hez nake ji pêşbirka ji musabeqatê edebî ji beşdar nab tê de gelekî. Rast e? Eh. Sedem? Ez di destpêkê de ez dibêm em Dinivîsînin, piştî em ji xwe dinivîsînin em ji xelkê re dinivîsînin. Wexta ku ez berê xwe bidim musabeqata wê tiştin li ser me re bên ferzkirin. Fe ez Emelê xwe ez dibêm ji xelkê re yê, îşê me ji vê çikê tune. Dûr e em welatekî li paş in fe elaqatê şexsî gelekî dora xwe dilîzin gi licanê tehkîmê ne wilo nezîh in û bi talî heq maf tê ne gelekî xuya yê û ji destpêka xwe di wilo me berê xwe nedayê fe Me tu carî neqedimand. Derbarê musabeqata de em pirsekê din pê girêdayî ye. Festîvalê çîrokên kurdî çêdibin. Çawa dinirxîn wan a? Çawa diqeyimîn? Ê ez li çîroka kurmancî guhdarî dikim. Te amade dibî wan dicarina? Amade dibim û ez têm ti carî çi cara ge bişêndûm ew ebed ez ti carî paş neketime. Fe ez hazir dibim û li eno ez di rexnê dişuxulim ez dihewilînim ku ez alîkar bim ji kesê ku diştexile ge helbest bijî û ge çîrok bijî. Gelek dostê min di vê çikê de hene. Fe yanî Mersele mersela weqt e. Weqt jêr divê gin bêjin aneka hineka nigê xwe daniyê ser rê wek meselen Emran Yusuf. Lakin bi temamî na hîna weqt jêr divê we gavê xwe davêje û aneka xort nuh derdikevin hêviya me re di wan de heye em dibên Sibe wê karibin tişkî pêş dibin. Em ji bihêvî ne. Mamoste niha pêşengeha pirtûkan li dar e li Rojava li Qamişlo. Ev du roj lê amade dibin. Tu çawa diqeymînî wê? Ew xwe yanî ev sala di duwayê mere nikare Yanî hemû tiştî wek godmejiyê me re di bibîne. Ew bi xwe ji destpêkê ve yanî gavek li pêş e. Gote berê xwe bide kitêbê û tu jêr mearedekê çêke û tu Dar neşe mesela me dûrê neşe erebî tê dîtin. Hêdî hêdî me re dinere ki nivîsandina kurmancî gelek tê çê dibe. Fe wilo kêfa me re jêr tê. Yimkin me re bi hacetê gin û bêtir sera kitêbê munasib be ji xelkê re û ser jî li ser hebe ji bo gi xelk çî Xwe derbarê vê min pirse kiribe gelek xelk xwendevan tên û wek tîkî tê ser avê lê bihabûna van pirtûka nahêlik bikare nikare û taybet em bêjin pirtûkê desteya çand û hunerê li kantona Cizîrê û pirtûkê hemû desteyên çand û hunerê wezaratê dewletê xelkê bi esar in em bêjin remzî ne ta ku her kes kare bixwîne divê yekê xweş zane em nerin cem me ya herî biha li cem me ya desteya çand û hunerê. Ê yanî aneka meselen mecmua tofan anka gi hatiyê ame. Taban ev mecmua berê riya xwe li Sûrî dîtî. Ne kitêbek memnû e. Gi ez daketama Şamê min ê bi kêmî nîvê vê heqê çap kiribaya. Çap kiribaya. Û bi talî Wexta yanî me re nikare bêje illa eno yanî ewelen metabi kêm in û bi dû de yanî temenekî ne ne gelekî distînin. Evaya dibe pirsgirêk xelkê gitên ji xwe re kitêba bikirin. Tê binere hineka ji wan rebena. Yanî tu zanibê aneka ev heşt sal 40 Sûrî çê dibe. Fi xelk wê vegerin bê kitêb û vaya bi rastî me re dêşîn. Li me çê dibe jî. Mamoste dema me bi dawî bû û bi ser jî ket gotinek dawî dixwaz bêje ez ê piştî wê ez ê çend name hin zê bixwînim û me xatir ji guhdara bixwazin wek meqte'ek ji mecmuate a Uğniye Muntehiye bil Resas. Wergerandî kurdî ez ê dawiya xelekê bixwînim. Gotina dayî tu bixwazi tiştekî bêje? Ez kêfxweş im ku ez hatim radyoya Bûyer. Ez ê ku li me guhdarî dike ez ji war dibêjim sîngan vekiriyê baş ku tê bera bê. û guhên vekirî el xelkê guhdarî dikim. Ez dixwazim zanibim bê çilo li min dinarin. Ji bo gi hinekî ji min û hinekî ji wan em li nîvê rê bigihên hev û bikaribin rê bi hev dûr temam bikin. Belê mamoste spas. Gulnaz Hesen dibêj Mesa el xêr mebest mebest êvara we bi xêr silav û rêz ji bo karmend û mêvanê Bûyer FM spas. Evîn Hesen silav rok ror bakî minewwer baba. Dostek me yê li Almanyayê talba di camia de Rast. ممكن كتشاتي. Ji ber min li محمد الفتاح حديث الأستاذ محمد باقي عن القصة سرد رائع وأهميتها لا تقل عن عمن سبقه من رواد القصة في العالم أسعدت مساء لقاء جميل أفين هدف الأديب دائما الوصول إلى الملتقى إلى المتلقي القارئ وإقناعه جابر زاني منور ماموستا باڤێ محمد باقی سپاس ji bo we hemûyan. Ser serê min giş. Belê. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename. Mêvanê me yê xelekê birêz mamoste Mihemed Baqî Mihemed, çîroknivîs û romannivîs li ser kontrolê Arîno Palo û li ser weşana zindî Rewan Egîd û li were bû pişmayekê Qadir Egîd. Ez kontrol bi min re bin ez ê çîrokê bixwînim wergerandiye. Belê. Ji berevoka stranek bi guleyan bi dawî bûyî. Oxniya muntehiye bi resas. Xuyay. Nûçeyeke biçûk li taxa gelêrî belavbûna êgir di komerê de belav bû. Nûçe weke ku cîrana wan Hemîde anîbû ziman wisa bû. Dema min qêrîna diya wî bihîst, min baz da. Deng ji odeya wî dihat. Derbas bûm. Diya wî bi herdu lingên wî yên dalqiyayî girtibû û hatibû xwar. Rûyê xwe bi girîn û îskeîsk di lingên wî de dida. Werîs ji ban dalqiyayî bû û hestê wî şikestibû. Riwê wî weke şimê zer bû. Riwê wî yê zaroktî û xweşik. Çavên wî yên ku wateyên tevgera jiyanê, kêfxweşî, xemgînî û qehr jî jê dibariya. Bavê wî piştî ku piştî ku boblatê ew ji dest hilanîn xistibû, mîna hespekî kumêt li ber tîrêjên roka germ sekinîbû. Xwehên wî dikirine hewar hewar, dilê yekê ji wan êşiyabû. Ta birayê wî yê biçûk tev ku nizanîbû çima birayê wî bi vî awayî ji hestê xwe ji hestê xwe vedarxiyayî bû, çavên wî sor bûbûn. Saeta te xweş.